Koma Ukraynî Keluş Orkestra serketiyên pêşbirka strana Evrîyûzînê ya sala borî bawer dikin ku serokê welatê wan dixwaze spasiya gelê Ewropayê bike. Di peyamek vîdyoyê da lê Yekîtiya Weşanên Ewropî got ku destûrdayîna bo Zelenskî dê rewşa nesiyasî ya bûyerê bin pê bike. Ew hinekî wek salaborî bû ji ber ku me li Verpolê hemî tiştên berê dîtin. Lê cêwaziya serekî ev e ku bi rastî salaborî em digel pêşbazan bûn. Ji ber vê yekê em pir nigeran bûn. Me bi mehan rahênan dikir lê îsal em serketîne. Ji ber vê yekê niha em xwe bi tevahî cuda hêz dikin. Em hêz dikin ku em dikarin keyfa xwe bikin. Dema ku ji endamê komê Taymûfî Mizîçek hat pirsîn ku organîzatoran red kirine ku dema çalakiyê da peyamek tomarkirî ya Volodymyr Zelenskî nîşan bidin, wî got: Em difikirin ku Serok Zelenskî tenê hewl dide ku hemî platforman bikarbîne da ku li ser Ukraynayê baxve. Bi rastî em difikirin ku wî dixwest spasiya mirovên Ewropî bike. Wî her wiha xwest ku spasiya Brîtanyayê bike ji bo mêvandariya wan. Çalakiya îsal ji ber şerê heyî li Ukraynayê ji aliyê Brîtanyayê ve têt organize kirin. O Mizîçek dibêje: Я вважаю, що наш президент використовує... Em pir ku boyer nikare li Ukraynayê pêk bihêt. Lê em spasiyê ji Brîtanyayê dikin. Em dibînin ku gava em li kolanan gelek tiştên Ukraynayî hene. û wan gelek hunermendên Ukraynî ve dixwendin lêre û em pir spas dikin ku Brîtanyayê çi ji destê wan hat kirin. Çalakiyên ji 26 welatan ti fînala zindî ya Roja Şemî da li Arena Liverpoolê hatin kirin ku yek ji pêşkişwana stranbêja Ukraynî bû bi navê Julia Sanina. Performansa orkestraya Kaluş û hunermendên din yên Ukraynî hatin pêşandan û wêneyên Ukraynayê berî her çalakiyekê hate nîşandan. Cetozel Dengê Amerîka.